Peyamnêrê kenalê Spêde mane? Belê. Tamam. Tu dê tu nûke her peyamnêrî mane? Belê ji pêne bê. Tamam. Wek rojnamevanek tu çawa dibînî propaganda hilbijartina ya çawa bîtin? Bangeşa hilbijartina çawa bît da xelkek îzaaca xwe nebînîtin? Xwe dê dibînim propaganda bit bi şêwekê şaristanî bîtin û dîriş berkeftin û digel hindê kirêtkirina an şikestina beramber. Bila her yekê bi şêwekê azad ne, bi şaristane, bi can propaganda bi xwe biketinî azad e çawa bîtin. Lafteke pelawî zîdim cihekê ve bes pa tiştekê dibêjim cihê am nebîtin tiştekê lafîtekê nivîsaneka am nedetin ev e gelekê baş e. Çimkî me ser borê teyn salê di borê ev tiştê wisa hebû ya Ew hindek serpêçî têne kirin. Serpêçî têne kirin nabêjim me te têne kirin ev sala jî ez texwilê dikem enî dê te kirin. Çimkî vi gavê parêzgerê Silêmaniyê qerareka baş dan birêreka cana day li saetê 11 şevê ve nabît program bide kirin. Ez hez dikim Biryarekî li virê jî wisa bête dan da pitir bajêrê Duhokê yê ciwan e, da ciwaniya xwe parêzîtin. Ev propaganda tête kirin, tiştekî şaristanî ye û yê cihê xwe de bête kirin. Her yekê bi dîv heza xwe, bi dîv şiyanê xwe. Belê. Dîr ji karê te, tu wek peyamnêr, tu yê li pêş deng û basa li her şaşeka hebîtin, tu yê dibînî evî teswîrê vî dirand, evî îhana vî kir. Tu wek takekê kurd, cihêlek, tu pê îzaac dibî? Taban ne pês ez taban ne dilê min gelet îşîtin. Yanî riyê ciwanê bajêrê me çi bin ne bes bajêr. Çimkî ev dîmenê te dikevîtin ne bes ev tenê dibînin belkû xelek hemî dibînîtin ji dervê welatê dibînin. Kirê dibîtin dibîti ev e çi ev e çi azadiye divêrê ev e çi ev e çi mirov in divêrê. Seqafeta mirovatiyê wisa dixwazîtin heke tu tiştekî dibînî tu ciwan ya hela wî sî camêrî mesrefekî li wê li wê lafî dikirî dê bo çi dirînî bo çi ewê te nadirînî dê bo çi tu wî dirînî. Vêca ev e tiştekî gelek kire dilef ez wek Dibêjim wek hawlatî ji bilî kara rojnamevaniyê ku ez bikim. Vêca hîn ev peyamnêrê ser kenalekî ve ew kenala bêjîn yê hizbekê ye. Dema lafîtin êkê dîtî jî tê te dirandin hîn yê tu wa jî derbêxin ne bes yê tu xwe derbêxin ha. Welê te dipa. Heke ew nebit. Yalla spas bo te. Gelek spas spas bo te. Gelek cara dê eve îhana vî ketin ser şaşê eve dê behsê vî ketin eve dê çi resmê vî jê veketiyê xwe dan te ser ev tiştê henê bo te çawa ye? Ne eve gelek xelet e eve gelek xelet e. Eve madem demokrasî ye û û edalet û demokrasî û heq e û heqê Tirkiye her yekê heqê xwe hey, her yekê şexsiyeta xwe hey, her yekê bernamecê xwe hey. Mefroz hema însan dîv sekde sîstemê wî ku çi ye û dengê xwe bide wî ew ê ew ê masleheta wî de, ew ê masleheta miletî de, ew ê masleheta muwatinî de wisa. Anku ne min bernamekî hey ez bernameyê yê dîtir fê sifrê bikim. Ne ne ev e nabît ev e nabît. Her yekê bernamecê xwe hey, bernamecê masleheta muwatinî kî şike Kîşt yê baş e bo muwatinî, bo miletê xwe, bo Kurdistanê, bo ev diyê mirov dê dengê xwe tevî. Madem demokratî ye lazim hosa bît. Wekî dî xelet e. Êk munafesa yekî biket taswîrê bidirînî an tiştê ev ne meqûl e, ebeden ne meqûl e. Û ne ne ji sîfatê demokratiyê ne. Tu nabînî ev e zewqê xelkî jî prosesa hilbijartina tîn te xwe? Bi tekîd wisa ye. Ekîd wisa bibîne madem ev nabeyna xwe de safî nînin. Pa ez çi mecbûr im? Belê wisa ye. Bi warkê ez dibêjim madem madem demokratiyet e, me şiarê demokratiyetê bilind kiriye, lazim e her kesekî hur bîtin. Yani her kesekê xwe hilbijêrîtin matol ew li dîf yani yasayê çitin û çi wînê xwe pilawîstin û çi meselen her kanê dîadeka çi rêka televîzyonê bîtin an ya radyoyê bîtin. Matol yanî ji qanûnê naderkevîtin, ji yasayê naderkevîtin, lazim e azad bîtin. Dema ji yasayê derdikevîtin, ji ev yasaya çi komîsyonê danabin, çi parêzgeha danabin. Dema ji vê yasayê derdikevin, tu wek takekê kurd îzaca xwe dibînî, bo te nexweş e? Tebîî nexweş e. Yanî lazim yasa hema her tiştekê ji yasayê derkevîtiye nexweş e. Bo her kesekê. Yanî ne hema heger tiştek ji yasayê derkevît xwe bo heywanî ne baş e. Dê zerarê gehîn te xwe heywanî. Dê gehîn te meselen li bîê, dê gehîn te hemî her tiştekê qanûn her her qanûna ka hebîtin meselen wextê qanûn tê de danan ev qanûne yanî ya berjan da yanî ya beşerî xirê de. Tu pêşbîniya çi dikey ev propagande ev bangeşa hilbijartina dê beref arasteyekê baş û dirist çîtin yan jî? Bêguman înşallah ez me em mutefaîl in ku dê beref baştir çîtin. Carê dîr çendê tu layengirê çi partekê bî me peywendî pê ve nîne. Carê tu wek takekê kurd bangeşeya hilbijartina çi reng bîtin, çawa bîtin baştir e? Întixabatê hurriyet nezîhê te yenê bê layîn bê ewî diyarê çi hurriyet keyfa xwe bidet bê ku êk bêj tê bide filan yan bê vanî. Tamam. Bes gelek cara tu nabînî bîdin dê êk îhana kandîdekê dîkir derketin ev parte dê bijîn şerekê ragihandinê digel evê dîtir bi karî nîtin. Ev eya dirist e? Na wela na dirist e. Ê bes ket. Ew meqseda wî wextê dibêjin kule hîzbî bima ledeyhim ferîhûn ma divê hîzba wî bi ser kes bê ku hima bizanî başî çi ye xirabî çi ye ka silbiya dê hebê nabê hima eşwayî we diket hekê heke ew bi xwe tê bîye dê tê geştî bît ew bi xwe we naket bes ê tê negeştê law we diket. Tu nabînî pîçekê layanê teassuba hizbî bijîn arasteyê bangeşa hilbijartina beref rêkeka kirê tu dibete? Xwedê manê ma her hizbeka heq e di fevgiya xwe, di festê xwe, di şebiyata xwe yanî ew jî ke hesab ket wî şebiyata ka yanî hez ket muhawelê diket ku ştî mesela ma gotî kule hizbî bima ledeyhim ferîhûn yê vî muhawelê diket. Bes ne ser hesaba êkê dî bî. Ne ser hesaba êkê dî xelet e teban. Bes mirovê tê geştî ma bi xwe zanî di waqe hal kîşkew. Li dûmahîkê jî dibêjîn, Teassuba hizbî arasteyê bangeşeya hilbijartina dê berev rêkeka nediyar betin. Nimûne, heta partek bi rêkeka nedirist bi serpêçiyekê çend dengeka bê dest xwe bêxîtin, layekê dîtir çend dengeka dê ji dest detin. Tu ev ê nûkehe bîneriya me dikey. Eger partek nimûne bîtin dê çavên te de û dîtina te de dema dibînî ev parta te ya nimûne serpêçiyekê biketin, bîtin, Rengvedanek li ser te hebîtin ku dubare tu dengî nede êv ve. Ji ber hindê namek bo hemî partan hişyarî serpêçiya bin. Ji ber ku heta tu çend dengeka bi dest bêxî çendekên dîtir dê ji dest dey. Ji ber ku hîn hemî dê çavên geleka xelkî de bîtin nimûne bin. Ji ber hindê pileya nimûneyiya xwe neyîne xarê. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin Xweda harîkar û piştevan bîtin.